Evar baş, hevalên hêja, temaşevanên hêja, îro em ê bi weşanekî taybetî behsa cinayeta narînê bikin, pir berfirehî. Di van saetên dawiyê de bi taybetî îro gelek îtiraf derketin holê kesê ku cinayet pêk aniye hêdî hêdî diyar dibe. Bi taybetî kesê ku dibêje çawa bedena narînê xistiyan derê tor be, biriye veşartiye di nava çemê nêzê gund de hemî derketin holê. Bi vê yekê re jî tekîliya malbatê ya bi siyasetê re derkete holê. Malbata Ensarîoğlu tekîliya wê bi vê cinayetê re çi ye, menfaetên vê malbatê çi ye, hemî yek bi yek derketine holê. Bi vê yekê re rola Hüdaparê, Hizbul Kontra, AKP, Süleyman Soylu hemî bi vê cinayetê re derketin holê. Derkete holê her wiha ku ev gund navendekî çeteyan e. Li vî gundê çek û sîleh hatine berhevkirin, komkirin, amedekariya tiştekî gelekî ciddî tê kirin. Hemî bi cinayeta narînê re derketin holê. Ev gund gundek çawa ye? Beriya niha kîjan cinayet hatine pêkanîn? Muxtarê berê ê gund kî bû? 40 salan kesekî muxtariya gund kiriye. Ta ji dewra Kenan Evren heta îro muxtar e, lê çi dibe ji nişkeva întihar dike, wisa sûsa întiharê didinê. Ev kes bi îhtimalekî mezin hatiye kuştin. Şûna vî kesî de jî apê narînê ê ku ji cinayetê tê sûcbar kirin ew ketiye şûnawî wekî muxtar. Çawa çê dibe ew xas tevlihevî? Tekîliya vî gundê bi kîjan aliyê siyasî re heye em ê yek bi yek analîz bikin, em ê şîrove bikin daynin holê. Ka hûn çi jê fehm dikin? Hakikaten mesele gelekî tevliheve. Lê mesele di serê min de zelal e. Tişte herî mühim ew e li gorî vî mantiqê, li gorî mantiqa ku niha li gund serdest e, qîmeta jin û zarokên keç tune ye. Heye tune ye mêrin, yani mantıqa mêr li wê derê serdest e, jin tenê hene ji bo xizmeta mêr. û her wiha tekîliyên gelekî qirêj jî behsa van tekîliyan jê tê kirin. Tekîliya ap bi diya narînê re narîn gelo biya şehada hin tiştan ku ji ber vê yekê hatiye kuştin yek bi yek em ê behs bikin. Niha li gorî min cinayeta narînê cureyeke susturluka Kurdistanê ye. Susturluk hûn zanin li wê derê qezayekî çêbûbû. Ez ji bo hevalê me derve Bakurê Kurdistanê dibêjim. Tekîliya çete, mafya û dewleta Tirkiye derketibû holê. Ka çawa çê dibe însanekî mafya û her wiha mirovên dewletê, mirovên ku bi dewletê re tev digerin, wezîr, parlamenter, qoricî, cerdevan ê ku li Kurdistanê li ser navê dewletê dixebitin, terorê pêktînin û tekîliya van însan çawa hemî bi hev re çêbûbû û bi qezaya sosyolojî re hemî derketin holê. Di vê derê de jî bi cinayeta narînê re tekîliyekî gelekî qirêj derketiye holê. Em ê yek bi yek behs bikin. Ka em binêrin em çawa dest pê bikin û hemî tevlihevin. Îjar rola çapemeniya Tirk heye. Hûn dibînin ez ê pêşî bawer dikim behsa rola çapemeniya Tirk bikim. Ev durûtiya wan. Yani çapemeniya Tirk çawa sexte ye. Dema ku Ceylan Önkol hate kuştin jalî hêzên dewleta Tirkiye ve hûn li ku derê bûn. Ew spîkerê ku îro derdikevin çapemeniya Tirkiye xwe diqelişînin, behsa narînê dikin, hêsran dibarînin, ew demên hestiyar ava dikin û bi xelkê bi hestên xelkê dilîzin. Dema ku Ceylan keça me Ceylan Önkol jalî eskeran ve hate bombekirin, bedena wî perçe kirin, ew li ku derê bûn? Diya Ceylanê çû bedena keçe xwe xist pêşa xwe anî gund. Zarokê me Roboskî dema ku jalî hêzên dewleta Tirkiye ve pir bawekî hovane hatin qetilkirin li serê çiyê orta zivistanê, ev endamên çapemeniyê ku îro xwe diqelişînin di ekrana da li ku derê bûn? Hemî bêdeng bûn. Uğur Kaymaz dema ku hate kuştin, ev endamên çapemeniyê li ku derê bûn? Dema ku hêzên dewleta Tirkiye pir bawekî hovane êriş kirin ser Efrînê, keç û zarokê me tev qetil kirin, kuştin, endamên vê çapemeniyê li ku derê bûn? Serê kaniyê dîsa bi vî şeklê.
بریا حیش میهان دما که هزین دولت ترکیه ایریش سر روجاوی کردستان کرن و زاروک شوتاندن زاروک قتل کرن که هیجی دکن حتی بری دوسی روجانجی بالافرین دولت ترکیه لسلیمانی وسایت کرن هدفتی دا زاروک هاته کشتن اندامین چاپمنی دولت ترکیه لکدری بون جنایت این که دولت ترک پکتینه اندام وی چاپمنی درو چاوی خاله دکرن چما جبر کو اف جنایت هنه جالی AKP و نای کرن جبر کو دولت ترک و جنایت اید که چاپمنی ایرو یا کو جبو نارین قاشو هستران دبارینن خاکر و لال دکن جبر ویه که از باوری خواب به چاپمنی ترک تجار ناینم خماوان نزارو که کرده هاتنه کشتن نه هاتنه کشتن لی بله جبر مسئله نارینه هنه که خواه هستیار نشان دادن و مینا که حسکر نخواش با زاروکا نشان بدن خواسا بیان دکن او حمید دروتیه از باوری خواه بوان ناینم هن کسین که ده چاپمنیه ده نافدارن جی درد که ون اکران جی اگر وره بیراوه ناوی خود نویساندن لسر بومبه این که دشاندن افرینه مفتش جبیر نکرنه جبرویه که از رانابم در ریزوان ده لعالی وانجی ناگرم و بحثا آرینه و وکی وان شینا نارین ناگرم نارین یک جکه چه مه بیه قربانا فیودالیزمه بیه قربانا تکیلیا چته AKP و دولت ترکیه هداپار حزب الله همیش بر منطقه که نپرسته که قیمت نادن شنو زاروک ایرو صدم اساسی جنایت نارین نبونا ولد پارزیه کمبونا هستن ولد پارزیه یا منطقه که ایرو هم دخوازن لکردستان بجیه ببه قیمتش بو جنو زاروکان دویدی وره فهم کرن وقتی که هم باسا جن جیان آزادی دکن و داره قیمت که هم دخوازن بدن زاروکین کچ دخوازن بدن جنان در جواکی ده چوا سردست بن در جواکی ده جن زاروک چوا خودی قیمت بن چوا ده بریاران ده جیه بگرن ده سیاست ده جیه بگرن ده جیانی ده جیه بگرن اف همی دوی باشتر وره فهم کرن نا رولا چاپمنیه تک دوی آلی دا اگر وره فهم کرن وره ناسین و باش تبه یعنی مروف حواله می باشور کردستان این لروجاوی کردستان دوی بزانه بن اف 20 روزن چاپمنیه ترکی شو و روز بحثا نارین یدکن مینه که حتی نها تو زاروک اکیمه جالی دولت ترکی و نه حتی به قتل کرن به بی شکلی تهد دیگرن خواه هستیار نشاندن خواه که دایک نشاندن همی سخته کارن yani ev yek yadınjı naha Galip Ensarioğlu vekileki AKP'ye yani xebatkareki ciddi AKP'ye ev jî Orhan Miroğlu jî bu sene Orhan Miroğlu hakikaten tiştekî jî fehm nekir bi salan xebitî di nava HDP'de xebitî dem yani partiyên me êm beriyan hada xebitî cihî girt insanekî xweweke welatperêz nîşan dida ama çi bû ji nişkeva çû di nava AKP'de cih girt çû li cem eskeran cih girt di cinayetên li Bakurê Kurdistanê de rol girt ez fehm nakim Orhan Miroğlu çi digere li wê cephê çi digere mirov fehm nake însanê mîna wan îja ev Galip Ensarioğlu bu xwe karsaz e beriya her tiştî menfaetên wî yên aborî li pêş e ez çima behsa wî dikim ji ber ku دوه آخرتنه کی درکت د چاپمنیه ترک ده تلویزیونه کی ترک ده دگوت هنتشتنه امدزانن لنکارن باخفن جبرکو دوستانیا مه بوی گندره بوی مالبات یره دوستانیا Galip Ensarioğlu چیه گندرا اجوره ایزاح بکن نها بریا 6-7 سالان devlet Türkiye yani derdorên Süleyman Soylu biryardan ku li Bakurê Kurdistanê sistema çete saz bikin. Ev gundê ku jê re dibêjin Tavşantepe yek ji wan gundan e ku weke navend hatiye hilbijartin. Askerê xwe birên wê derê bicih kirin, polîsên xwe li wê derê bicih kirin, bi taybetî polîsên girêdayî Süleyman Soylu erê
برن لوی دری بجیه کرن دیمن جی هیه مختار بری ای گوند که 40 سال مختاری دیگه لدش پولیسان درکتی بو یعنی بیاناتی وی هی داخویانی وی هی اگر هوال بگرن دکارن ببینن دبیجه ادی ام جه هبونا پولیس آل وی دری عاجزن تکیلیا مه به اسکر را باشه لبلی چی گوهری جنش که پولیس آنین وی دری جی کرن دنابرا پولیس و اسکران داجی ناکوکی هیه خویای سیستم چته خواستن الباکور کورسان بجیه بکن اف همی با آلیکاریا انسان وکه غالب انصاری اولو تپیکانین پیشرا وقتی که بنگه تام لگور دلی وان ساز نبو آنین جیره هنجتک پیدا کرن یعنی ام چوا بکن ام دبن کیجان ناوی ده وان چتیان پرورده بکن و ام جیره آلیه کی قانونی یا وان چتیان ببینن آنین هوداپار خستن دوی هوداپار هونزانن برمایی بره یه حزب الکنترایه او هزنکو لباکور کردستان جنایت پیکانی بون فایلی مجهول پیکانی بون حزب الکنترا نها برمایی وان آنین دبن ناوی هوداپاری ده آمده کرن مزین کرن اف گنده کو ام باستکن تافشان تپه به تمامی آلیگرین هوداپارینه یعنی برمایین بره ای حزب الکنترانه سال نودی دا جی اف گند گریدای حزب الکنترا بو شخوات تیزانه ایجار یعنی تون منطقه که ولاد پاریزی لجمعان تونه لجمعان هیه تونه پره منفعته مثلا نازی دیمینه که نشانه و بدم یک جبرای نارینه کل در و مایه نای سوجبار کرن او لسر گورا نارینه کات چه دبیجه بنرن چه دبیجه دبیجه نالت هر لپری و چه خواست جوه کچکه چما دبیجه نالت هر لپری و çünkü de mesele de pere hamid de berdela pere de hatiye kirin yani tekiliya wan bi devletê re de berdela perede ye ensarî oğlu bi tonan ihale digre û li ber çavê AKP xweş dike hem malbata ensarî oğlu hem ev gund hem malbata narînê hemî ji bo menfaetê kar dikin her binêrin di xaniyê wan da di dewlê wan da di binê erdê da bi hezaran çek û sîleh hatine veşartin دلیل اثبات هنه او همی درکه به هوله سببی کو سر و جنایت خواستن بگرن او 20 روزه نخواستن اشکره بکن سببی کو قدخه و شان دانین سر و جنایت شخوا اوه جبو کو اف قریجی وان در نکه به هوله مسئله او بو نها بنیرن او کسی کو جنایت پیکانیه نه دبیجه من جنایت پک نه آنیه لی ایکو جنازه تسلیم میکر ده توربیدا مبر خست نوات چمی نزی گوند بخاصی کیلومترک نیف نزی مالا نارینه دبی من جنازه نارینه خست هندوری توربه گریدا بر خست نوا آوی و کور داسره و شرط دبیجه ازم او ام لدیمنه ببینیرن کاچه وایه بنیرن مثلا اف کس لوی کسی بنیرن نها ev ala ku Arabi hatiye ser nivîsandin çi ye? Daeş nayne bîrewe. Ev ala ku spî bi tîpên Arabî ser hatiye nivîsandin tiştek nayne bîrewe. Çetên ISO, Daeş, Hüdapar û li keleka ala Tirkiye. Ev hemî girêdayê Hizbul Kontrane binêre. Ev bixwe itirafkar ku dibêje min narîn girtiye û biriye ew e. Ez hinek ewsa nîşanê we bidim li ser ekranê bihêlim. Ez ji we jî lêborîn dixwazim mehluqatên bi vî şeklê tînim nîşanê we didim li ser ekranê. Ez bi destûra we îfadeyê wî bixwînim binêrin çi gotiye. Navê wî Nevzat e, Nevzat Bahtiyar. Nevzat Bahtiyar di çarçovêya lêpirsîna narîn guren de hat binçavkirin. Îro jî dîmen derketin holê eger ez bikarim dîmen nîşanê we de ez ê paşê nîşanê we bidim ji hepsê derxistine birinek gund ji nûva serî de behs dike ka ji ku derê cenaze bi dest xistiye çawa biriye di ku derê de bi cih kiriye. Yek bi yek behs dike. Êdî çi qas rast dibêje em nizanin. Ji ber ku hê jî
tam itirafek tune eko buxa itiraf dike jine buxa vakti hatiye binçav kire inkar kiriye le kesekî din ji malbatê ku haya wî ji meselê hebiye wî itiraf kiriye wî gotiye filan kesê cenaze girt bir defin kir halbikî buxa dibêje li ceme kesekî tune bû lê xuya ye bi rojan pêş da haya malbatê jî haya gundiyan jî ji cinayetê hebiye ama ji ber kîjan sedeman narîn hate kuştin gelo narîn bû şahada hin tiştekî qirêj tiştekî derveyê rêzê ku bû sebebê kuştina wê gelo mesela tê behs kirin yani îcab nake merû veşîre dibêjim narîn dema ku ji mizgeftê derketiye çûye malê bê pîlan çûye malê ji ber ku diviya bû saet 4 da biçûye malê qursa wî ya Qur'anê saet 4 da xilas dibe lê pêş da çûye malê saet 3 û 15 deqe derbas be xwe giyandiye malê û apê xwe û diya xwe bi hev re dîtiye di şeklekî ne normal da wextê ku biye şahit bi hevkariya diya wê û apê wê yan jî apê wî gotiye ez ê vê keşkê bi şeklekî îqna bikim bibim derekî pêra biaxivim û biriye wenda kiriye êdî diya narînê çiqas hevkara suçê em nizanin tekîliyê wî bi apê wî re ew pîsiya wî û bênamûsiya wan me eleqedar nake lê tiştek ku me eleqedar dike bûne sebebê jiyana narînê niha ez îfadeyê wî bixwînim ew însanê ku dibêje min cenazê narînê biriye cem cenazê narîn güran di 8 îlonê de li çemê Selmiye 1 kilometreyek dûrî gundê hate dîtin piştî dîtina cenaze dayîk û bav du bira 3 apê narînê jî ew jî di navda 24 kes hatin binçav kirin ev Nevzat Bahtiyar di bin çavan de li xwe mikor hat ew jî mecbûr ma li xwe mikor were ji ber ku kesekî li derve çûbû giliyê wan kiribû wî dibêje dibe min narîn biriye li çemê Selmê veşartiye li gorî demokratina wî de dibêje apê narînê Selîm Güran ew her wiha muxtarê gundê jî di dudiyê îlonê de hatibû girtin cenazê wê di wesaytê de anî di nava betaniyê de bû me bi hev re xist kîsikê muxtar li cem min bû paşê jî çû min kîs xiste wesayta xwe paşê min bir newalê û veşart newala ku çem têra derbas dibe û em binêrin ka çawa çûye cem ap yani çi biye sebeb ku ew û ap tekîliya wan bi hev re çêbe dibe tesadüf e ji ber ku ava şebekeya gund birî bûn ez di 21 tebaxê de li Muxtar Selîm Güran geriyam 21 tebaxê yani êvara ku narîn wenda dibe Salîm Güran dibêje ez ji bo eraziyê ji bo vê erzêya şebeke li rayedaran geriya me ka were vê derê em deqeyekî biaxivin di navbera mala min û Muxtar de bi qasî 100 metro mesafe heye ez ji mala xwe bi wesaytê derketim paşê jî min dît ku wesayta Salîm Güran li pê min tê mesela ev jî derewe madem ki mala we 100 metro nêzî heve çi îcab dike tu rabî erebe bixebitînî û bo seyarê biçî xuyaye plan projeyekî heye ji ber vê baweriyan pê tune ye yani jê re gotiye seyara xwe sar be were ez wezîfeyekî didim te li ser rêya gund bû Salîm Güran ji min re li qornayê xist selektör vê xist ez jî sekinîm ez li bendê bûm ku di derheqê ava şebekê de tiştekî ji min re bibêje ez sekinîm Salîm Güran bi destê xwe li qoltuqa pêş a erebeya xwe tiştekî di nava betaniyê de nixumandê bû nîşanê min da min jî jê re got ev çi ye ji min re got tu yê vê tiştek ku ez ê teslîmê te bikim tu yê bibî wenda bikî tu yê bibî wenda bikî ez jî nêzî wê bûm min lê mêze kir ku di nava betaniyê de kesekî bê tevger heye yani hereket nake xuyayê kesekî miriye min fehm kir ku însaneke ez şaş û di dilî mam Salîm Güran ji min re got baş bifikre ez ê 200,000 lîre pere bidim te kesek li derdora me tune bû Salîm Güran kîsik ji min xwest min jî ji bagaja wesayîta xwe kîsikekî derxist dawî me cenaze di nava betaniyê de rakir bi hev re xist nava kîsik tîşortekî reş lê bû şortek li ser wê hebû çenteyekî piçûk li ser wê hebû ew çenteyê piçûk û bas dike
علاویه وی یه درس قرآنی بو جمزگفتی آنی بو او جزی فلان تدا بو دما مزاروک خست کیس مفرق کر کو لپش گوی وی راسته لدردور قرقاوی سوربونه که هه بریا کو سالم گران جمع بچه جمرا گوت ببه نواله بدستی خواجی اشارت کر پشتی جمع وقتیاجی من مزه نکر که سلیم گران چکریه یعنی چانیه سری کشکه نه دوی نابری دبی و از بین بیراوه کو آپی وی یه هاتیه بنچاف کرن همی مساجین خواه این ده تلفون ده جیبریه دایه وندا کرن هر وها مساجی وی به وی کسی را جیبیه جی پرسینه گوتنه سالیم چما مساجی خواه وندا کره گوتیه نزانم چما جیبریه فهم ناکم اما مساج ده تلفون وی ده هجی هیه وندا نکریه پاشی من جنازه بر دوی نواله از لبنده کی گریام کو بکارم من پدوی کیز گری بدم لی من تشتکی پیدا نکر من به بند چنته وی دوی کیز گری دا من کیز دانی جیه کی پر نکور من گود بلکی کیز جالی هنکه و وره دیتم جبرویه که من کور دانی سر بدن کور بخاصی 15-20 کیلو گرام بو مزم بو لی من و نشارت من شاخو گولیه داران دانانی سری چونکی سرکیز هاتو بو گرتن پیش از لواسیت خاصر بوم چون مالا بالدزا خو پیشتی چون مالا بالدزا خو دبی از رابو من مشکر مخارن خواج مرا خارن هات از رابوم چون دروا مدید هرکس لناری ندیگره اجی تبلیلی گرنی بوم بقاسی نیف ساعت به شرطنا کیس رمام دبی از مجور بوم بقاسی نیف ساعت لوی داره وقتی من دوی کیس گریدا مفرقر کو یا دهندری کیس تایه نارین گرانه لشکران لوی داره لگرین پیکانین سلیم گرانجی تبلی لگرنی بو لبره لگرنامه لگرنکی نراستی بو سخته بو دوبه من هر دوجی زانی بو کنارین نل هوله نه او ifade ویه ادی ifade خود گوهرینه ناگوهرینه چه لزیدت که نزانم لبله آپ نارینه گناه گرتیه هجی اطراف نکریه دبیجه من نکریه اما کی کریه چه وحاتیه کرن کس نزانه تنه ev kes dibêje wî cenaze teslim mikiriye ama apê wî cenaze ji ku derê aniye çawa biye nayzanîn lêbelê divê em ji bîr nekin binêrin ez bînim bîra we gund gundekî gelekî balkêş e gundekî heqeten bi nalet e beriya niha muxtarê gund muxtarê berê ê gund beriya çend salan dibêjin intihar kiriye yani bi xwe xwe kuştiye xuya ye hatiye kuştin susa intiharê daye kî kuştiye em nizanin ama çawa çêdibe piştî kuştina wî sera rast apê narînê ê ku niha girtiye ew tê dibe muxtar ne balkêş e kuzenê narînê basa kuzenê wî tê kirin ama qîzê mêrê em tam nizanin 17 saliye tam di cejna qurbanê de radibe intihar dike xwe dikuje kuzenekî din ê narînê dîsa dixwaze xwe bikuje tam ew jî di rojekî taybet de dixwaze xwe bikuje ama namire seqet dimîne dîsa xuşka narînê heye wê demê 7 saliye niha hebiye gelekî mezin bû niha hebiye belkî 14-15 salî bû 7 saliye xwe de ew jî seqet e ji merdivenê dikeve dimre keçike yani ev hemî tesadüfen li vî gundî keçik jin tim têne kuştin dîsa kesekî din heye li nava zemiyê li nava zeviyê dema ku dixebite ji dûr ve kesekî gule berdide serî wî tê kuştin bi çek û dibêjin qeza ye û defin dikin xilas dibe yani dosya tê girtin kesekî nayê girtin lêgerîn yani dozekî hukukî nayê vekirin ji ev nevzat bahtiyar bi xwe ne îtiraf kare yani heta doh jî veşartı bû ancak kesekî din yê ji malbatê ku navê wî hêjî tê veşartin navê wî nayê zanîn ew diçe îtiraf dike rastiyê dibêje ama herkes di wê qenaetê de ye ku diya narînê jî bavê narînê jî ji roja destpêkê ve hem di axaftinê xwe yên ji bo çapemeniyê de û hem jî di îfadeyê xwe yê li cem eskeran di axaftinê wan de nakokî hene
çima xwastine cinayeta keçe xwe veşîrin ev jî ji ber zexteyê û çima aqwasa ji canê xwe hez dikin ji çi tirsin yani însanê ku keçe xewenda bikiribe êdî dikare ji çi bitirse menfaetên aborî yani pir ecêb e ez wî evê nîşanê we bidim ez vê rakim vî Naletullayê ez rakim biçim evê bînim birayê wî dema ku li ser gorê ku ez bînim ji we re mesela dibêj bo pera be nalet here li pera dibêje mesela çima basa birayê wî ê ku niha li derve ye nayê sûcbarkirin heqete jî mirov dibîne ku ji dil digîre ber xwişka xwe dikeve çima pêdivî dibîne li ser cenaze basa pereyan bike hûn ê bêjin çi eleqayî pê heye mesele ew e xuyaye tekiliyên gerekî qirêj in ka ez ê dîmenê dijî bînim ev jî dîmenê nû ne dîmenê nû ne ev ê îtirafkar Nevzat ku min ji we re bas kir ew niha birine gund li wê derê li ciyê ciyîn çawa cenaze biriye devê çem dîsa ji nû ve bas dike Abi en öndekidir ha. Abi en öndeki. Baş e. Niha Ensarîoğlu ev malbata Ensarîoğlu çi tekîliya wê bi vê cinayetê heye hûn ê bibêjin bi xwe derket du derket yani Galip Ensarîoğlu hûn zanin endamê AKP'ye û gelekî aktif jî di nava AKP'de ê ku tekîliya Hüdapar û AKP çêdike jî ew e yani nûnerê AKP'yê li Bakurê Kurdistanê Galip Ensarîoğlu ye derket got hin tiştene em dizanin hin tiştene em nizanin lê tiştê ku em zanin em nikarin eşkere bikin ji ber ku dostaniya me bi malbatê re heye bi gund re heye em naxwazin serê wan bikeve belayê binêrin mirovekî hikûmetê dostaniya xwe tekîliyê xwe di ser qanûnê re digire yani li wê derê keşkekî pir bi hovane hatiye kuştin cenaze li ortê tune ye kî cinayet pêk aniye nayê zanîn lê berê wekîlekî AKP dibêje ez eşkere nakim
hin tiştene ez zanim jî ama nabêjim ji bo serê însanan nekeve belay. Yani adalet, hukuk tune ye. Li cem wan dostanî heye. Dostanî çi ye? Menfaat e. Yani tu alaqa vî kesî bi ol, bawerî, bi İslamê tune ye. İslam bi Sulmanî ji bo Hüdaparê jî, ji bo Galîp Ensarîoğlu jî, ji bo AKP jî, ji bo vî gundê Naletullah jî tu qîmeta ol û bawerî tune ye. Tamamen ji bo xwe weke navgîn bikartînin, ji bo menfaetên xwe ên aboyî bikartînin. Min li ser narînê heta niha tenê du bername çêkirine. Ji ber ku min pir dirûtî dît di dereqê narînê de, kî radibe bas dike, kî radibe besa wê dike, kî radibe hêsta dibarîne, dilê xwe pê dişewtîne, ama esas di vê derê de em jî dizanin ku tamam narîn keçek me ye, yek jî însanên me ye, ama li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê her roj keçê me, zarokê me ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne qetil kirin. Eger em rabin hemî îşûkarê xwe berdin, temamî besa narînê bikin, ev dibe neheqî li zarokên me ên ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne qetil kirin. Em mecbûrin wekhevî çê bikin di nava cînayetan de. Em mecbûrin bala miletê me bikişîne ser cînayetên AKP. Em zanin di bingeha hemî tiştî de dewleta Tirkiye heye. Di çêkirina mantıqa cînayetwarî ya li vî gundê Tavşan Tepe'de bandora dewleta Tirkiye heye. Nahêle însanên me biçin wê derê rêxistin bicihî bikin, mantıqek nûjen bicihî bikin, mantıqa ku merû qîmetê dide jin û zarokan bicihî bikin, destûr nade. Yani ew jî dewleta Tirkiye ji bo menfaetê xwe bikartînin. Mesela çima me besa çete kir, sibê du sibê eger li Bakurê Kurdistanê serhildanekî çêbibe ji bo heqê netewî, ev çeteyên ku li vî gundî hatine bicihî kirin, çek û silahê ku li vî gundî yan jî bi dehan gundên de dorê hatine veşartin, wê tev derbixin û bixin faaliyetê li hember milletê Kurd bikar bîn. Em zanin vê yekî. Hemî derketin holê. û em her wiha dizanin ku apên narînê ê ku cînayet pêk aniye û ew kesî ku narîn veşartiye, tekîliya wan bi merkeza AKP re heye. Em çawa dizanin? Em dizanin yek ji rêveberên AKP, yek ji rêveberên AKP li Rîzê saziyekî bi navê Araf ava kiriye, saziya lêgerînê ye. Min tenê behs kir, qet hevala behs nekir. Diçe di lêgerîna li vî gundî de cih digire, qaşo ew dostê apê narînê ye. Dostê wî kujerî ye. Diçe qaşo lêgerîn pêk tîne. Kî gazî kiriye? Apê narînê gazî kiriye. Gotiye were serê me di belayê de ye, were ji vê meselê re tiştek bibîne. Ser meselê veşîre. Ji ber vê yekî ew qasa dirêj bû. Ez dibêjim vana cenazê narînê dîtin di nava 20 rojan de. Dîtin lê veşartin. Belkî cîwî guherandin. Çünkü mesela ev katil dibêje min bir min tişmiş darmar dananî serê. Ama wextê ku cenaze hatiye dîtin, li ser wî tijî dar û ber bûne. Nehatiye naskirin. Yani merov nikare pê derbixe ku li wê derê cenaze heye. İmkana wî tune ye. Beriya niha belki heş caran lêgerîn pêk hatiye li wê derê. Wisa dibêjin. Îjar di vê derê de em dibînin ku haya gelekî kesan ji bûyerê hebiye, lê millet bêdeng e. Ditirse ku ev çete wan ji holê rakin. Zirar bidin zarokê wan. Çiqa gund hemî eqrebanê jî. Ew jî heye. Yani hevû du tehdît dikin ji bo ji hevra ji bo gilî hev nekin. Niha tiştek ku min vê derê de ez dixwazim bala we bikişînim serê. Ha, mesela de îro di dema merasima cenaze de wextê ku cenaze hate definkirin, cenazê keça me narînê, wekîlên AKP'yê çûn wê derê, Suna Kepûlê çi ye, jinikek berda ye, diçe wê derê fotoğraf dikişîne, selfie dikişînin li ber cenaze,
او جمينا كو حنكي خواب مسئله بكن يعني حرمت اوان هيجي تونه يج بو يريرا اما لعالي كيدن لعامده بحزار انسان بده حزار انسان راد بن سربيا مشو ميتينگ بكتينن جنايتا ناريني بروتستو دكن تكيلي AKP ya به Hüdapar'a را protesto دکن mantıqa kevne perestiyal bir gündi protesto dکن elbet protesto tene ternake herkes zane tene ternake faaliyeteki ciddi lazım el Bakure Kurdistan'e bütün şekleki emnikarın destur bidin ku dve set sale dedi sala 2024 de mantıqa kevne perest dibin nave oldu el Kurdistan'e serdest be ne mümküne mantıqa Hüdapar'a mantıqa AKP li Kurdistan'e nikare hebe. Hatta ku mantıqa AKP, AKP perest mantıqa Hüdapar'a li Kurdistan'e hebe serdest ve ev rûreşiya meye. Em suçdarın ku rê bidin wan. Dibe em gelê xwe îxna bikin, şkereme xwe. Em destur nedin xelkê ku werin ola me bikar bînin ji bo ku gelê me di tariyê de bihêlin. Mêjiyê wan pûç bikin. و zarar بدن جنان zarar بدن زاروکان لسرویه که دی مروف تشتی کوپر زیده بیجه تونه پیام سلحدین دمیرتاش بود دو مبواره پار وکر بو از خوازم دوباره بکم سلحدین دمیرتاش جزیندان ادیرنه جبو نارینه پیام کشانده بو چد بیجه خرابی پیسیتی بیرومتی نه سینوری وی هیه نه جی ناسنامه باوری نه جی ولاتی وی هیه قنجی باشی فاضیلت تکوشین اج بو جیانه که برومت جی نه سینوری وی هیه نه ناسنامه باوری نه جی ولاتی وی هیه ev avay çuina ted be narine dünyaya mehene ki din jî tarîk kir lê bizane be hewldana me ya bêdawî ya ji bo ronahiyê jî wê her bidome meleka min me hemiyan efû bike Selhedîn Demirtaş ji narînê efû dixwaze mafdarê jî me nekarî em rojên ronahî ava bikin li Bakurê Kurdistanê me narînên xwe mehkûmê tarîtiyê kiriye me zarok û zêçê xwe teslimê van hovan kiriye ev zarok ne êwan zarokên Kurdistanî ne zarokên vê dünyayê ne edî em nebe di vê derê de ez naxwazim behsa Kurd û Tirkbûn û behsa tiştê din jî bikim zarok e bê sûç e di vê merû mantiqek nûjen mantiqek modern pêşkêşî wan bike dunyayekî xweş pêşkêşî wan bike ya di 6 sal emrê însanan de merû hatiye hinekî aramiyê bibîne hinekî tam bigire ji vê xwezayê û paşê jî bimire biçe çi felaket e ev çi pere ye ev çi çavbirçîbûn e ev çi îtiras e têr nabin ev çi kuştin e ev çi axisa çek û sîlah e li gund bi cih dikin hev û du dikujin û ji hev nefret dikin kîn nefret xêr e ya emrê we çi ye hûn tev gever dibin diçin ya ez dibêjim qey ji bo îro ew qas bese ev jî bernameyekî taybet ya ji bo narînê bû yani ez bînim bîra we pir çê nekir min nexwest ez weke magazîn nêzê meselê bibim ama aliyê siyasî meselê ev e ez bi hevokekî dubare bikim dewleta Tirkiye plan kiriye çeteyên xwe ên bermayiyên Sûriyê bîne li Kurdistanê Bakurê Kurdistanê bi cih bike gundên weke Tavşantepe û bi dehan gundên weke wî dixwazin bikin navend ji bo veşartina çek û sîlahan ji bo xwe rojên zehmet ew ê bikar bînin divê haya me hebe wekî din jî min beriya 4-5 saatan bernameyekî çêkir li ser du belgeyên veşartê yên Atatürk basa Kurdistana sor dike mudaxaleyê Kurdistana sor dike du telgraf şandine ji konsolosxaneya Rusya Azerbaycan Ermenistanê re ji wan dixwaze kurmancî qedexe bikin li welatê xwe ji wan dixwaze bi tu şiklekî statûya Kurd û Kurdistanê nas nekin
جبر کو دما کو سوویت آوا بو لنین دخواست ماف و حق بده که منتوان ایوه که کردان و دوی چارچوه ده کردستان سور آوا بود 1923 ده حتی 1930 دوی چارچوه ده مافی پرورده کردی چی بود دولت ترکی وقتی پی حسیه که دوره و وقتی که ستالین هات سر حکم ستالین تشتا یکم کر هلوشاندنا کردستان سور پرگالا که لنین آوا کر بو جبو مافی کرد و کردستان همی تارو مار کر پریشان کر aynı tiştiyle muhabbeti jikir. Naha tişte ku Stalin kiriye Lavrov de domine la Rojava Kurdistanê. Pergala ku Kurdan bi kedekî mezin bi dest xistiye weke Kurdistana sor niha bi destê Lavrov dixwazin xirab bikin. Mesele ev e bêheviya rojên xweş azad, bêheviya rojên aram, bêheviya rojên ku tu carekî zarokên me neyne qetilkirin jaliyê tu dewletê ve jaliyê tu mantiqî ve ew çapemeniya Tirk ku îro xwe qelişîne ji bo narînê me pir dixwest çend gotinan ji bo zarokê me ê Roboskî jî bêjin ji bo Ceylan Önkol jî bibêjin ji bo zarokên me yên ku di jêr zemînan de li Cizîrê Nusaybînê hatin qetilkirin jaliyê tankên dewleta Tirkiye ve me xwest endamên çapemeniya Tirkiya dirû ji bo wan jî çend hêsran bibarînin. Me xwest endamên çapemeniya Tirk ji bo zarokên me ê Rojavayê Kurdistanê ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve têne qetilkirin çend hêsran bibarînin. Tanha nekirine qenebe ji vir û pê ve dema ku dewleta wan êrişê ser Rojavayê Kurdistanê ya jî başûr bike qet nebe bi çend gotinan jî pêşî lê dewleta xwe bigirin. Em vê yekê ji çapemeniya Tirk dixwazin. Ji ber vê yekê rêca min ji we ew e wextê hûn rûdinin pêşiya kanalên Tirkiyê li wan temaşe dikin vê dirûtiya wan bibînin. Hêsrê wan ê sexte bibînin. Ji destê wan were ew ê dîsa navê xwe binivîsînin li ser bombeyê ku tê barandin li ser Kurdan. Xatirê we dem baş.